Xuleka yekem ji bernameya Mêvanê Mala We ev dem û hemî demê we xweş bin şopînerên Star FM carekî din di meha Remezanê de bi bernameyekî nuh em bi we re ne. Destpêkê berî ku em dest bi bernameya xwe bikin ez meha Remezana pîroz li we hemiyan pîroz dikim bi hêviya ku her sal bi xêr û xweşî bi ser me û we de were. Belê temaşevanên hêja û şopdarên delal di bernameya Mêvanê Mala We de em ê her carê bibin mêvanê malekê, mêvanê dayikekî. Em ê binêrin ka ew dayik di wê rojê de ji bona meha Remezanê li ser fitara xwe çi xwarinê çêdike û çi xwarinê amade dike. Îro jî di xeleka yekemîn de em bûne mêvanê dayikekê. Em ê derbasî gel wê malê bibin. Em ê mêze bikin ka çi xwarin ji bona me amade kiriye ji bo ku ji me re bide şîrovekirin ka yê xwarinê bi çi awayî çêdike. Bi hêvî me ku hûn demekî xweş bi bernameya me ya îro re derbas bikin. Belê temaşevanên hêja û şopdarên delal niha em wekî me anî ser ziman bûne mêvanê malekê bûne mêvanê yadê em ê bi hev du re yadê nas bikin em ê hinekî pê re sohbet bikin em ê meyze bikin ka wê îro ji bona me Çi xwarin amade kiriye di serî de Adê merheba tu çawa yî? Ehle wesehle baş in qurban hemdillah heme hûn baş bin. Em baş in em bi pêşwazîkirina te ji me re baş bûn û gelek kêfxweş bûn. Dest pê kin te nas bikin navê te Adê? Navê min Safiya ye em ji Girê Pirê ne. Tu bi xwe ji Girê Pirê gundê Girê Pirê. A ji gundê Girê Pirê. Hûn ha li Tirbespiyê jiyan dikin? Erê ev şixulê 40 salî em li Tirbespiyê ne. Tu û malbata xwe, tu zarokê xwe. Ez û zarokê xwe û zilamê xwe em. Zarokê te bi te re jiyan dikin yan hem zewicî ne çûne? Na na zewicî ne û yek li vê dê li Ridwan kurkê min cidwe ye û ew jî bi zarok e di zarokî yan. Xwedê wan ji te re bihêle. Ya dê niha destpêkê berî ku em dest bi bernameyê bikin ez dixwazim meha Remezanê li te pîroz bikim. Em niha di meha Remezanê de ne. Wekî tê naskirin her sal mesela ummeta misilman pêşwaziya vê heyvê dike. Bi taybet jî yê ku di vê mehê de herî zêde diwestin dayik in. Yanî tu ji bona vê mehê çi dibêjî? Pêşwazîkirinê we, amadekariya we ji bona vê mehê? Erê ev meh elhemdullah bi xêr û silamet bi ser de me de hat û heyva rojiyê yanî gelekî li cem me bi qedr e û em salê dixwin 11 meha em dixwin vê heyva remezanê em gelekî li cem me bi qîmet e û em hemû tev bi rojî ne zarokê me tev de. Û îşallah dinya li me xweş bibî û li me tev deka yanî û. Ez dixwazim tiştekî din ji te pirs bikim. Niha te dît her tiştek adetekî wî heye. Mesela eyd adetên wê hene, Newroz mesela bi cilê kurdî tê naskirin. Her tiştek adetekî wî heye. Meha Remezanê jî hinek adetên wê hene. Adetên wê li vê derê çawa ne? Ê meha Remezanê em xwarina xwe çêdikin nêzîkî fitarê. Û ê go derbixê dîsa em derdixên yanî xêr e. Heyva rojî ye xêr e dibê xêrek bi sed xêrî ya. A xwarinê em didin em sedeqa didin em nan diweziînin çi bê yanî em diweziînin. Ev heyva rojiyê deriyê xêrê ye. Deriyê xêra vekiriye yanî her xêrekî dibê bi sed xêrî ya. Û em texsîr nakin go hebê em texsîr nakin wela. Yanî te behsa xêrê kir. Berî ku em dest bi bernameyê bikin te tiştek ji me re got, hûn di nava kolanekê de jiyan dikin hema bêje heme pêkhateyên Siryan in. Dan û standina we bi hev dûr e çi misin dema ku hûn xêrê xwe derdixin hûn ji wa re dibin. Xwedê ew ji me re em çine ezayê we li kenîsê em xêrê we dixwin û ew ê me dixwin û yanî ferq nîne li cem me ebeden. Ê Siryaniya ev seh salê min di nav Siryaniya de me. Em xêrê xwe dine wa ew dine me yanî ferq li cem me nîne. Erê wala. Ka îro te çi xwarin ji me re hazir kiriye? Îro me yê kutilka hazir kin. Kutilka me çêkin. Erê erê na elhemdullah kutilk li ba em hesanî ne weke goz pela bipêçim. Bes piçkî ev dîskaha min re ya ez qurbana te me ne elhemdullah. Tu dikarî rojiya xwe bigirî? Elhemdullah ji wexta tê bîra em hêm rojî nexwariye. Erê wala. Ya dê em derbasî gel te mutbexê bibin. Em wê zekin ka te çi ji bo rojiyê jî. Em derbasî gel mutbexa yadê bûn. Yadê tiştên ji bona çêkirina kutilka amade kirine. Ji ber ku kutilk xwarinekî gelekî kevn e yek ji sibehê ve tiştê wê hazir dike. Yadê ji bona kutilka çi lazim e? Yadê ev hûrkê simde û ê savêr binê vî weke hev. Em dinimênin zerik bi vê zerik bi vê. Û em dinimênin û heta şixulê du saet sê saeta dinimihê û em ê stirihin. Em ê heşwa xwe çê bikin. Heşwa wê çi ye yadê? Yanî em zanîn pîvaz e. Erê heşwa wê pîvaz em ê goştê xwe pêşî sohr kin. Pîvazê xwe kine nav de heta sohr bibê çê bibê. Çiqas bi çiqasî? Yanî ne şert e. Ne şert hezir. Yanî dikarê gelek goşt deynê dikarê gelek ne deynê. Hezir. Û tu çi dixî nav de? Û zê mihemera em deynin û bexdûnis em deynin. Filêfilê eswed em deynin. Ev em. Nav kutilka. Û niha demê dawî hinek derketine qalibê wa heye qalib. Na ew mekîne ye. Qalibe ey got nizan bê çêkî çêdikî. Na elhemdullah. Zê niha vîrê xwe stirihêm û ji fitora xwe re mê dest pê kir. Ya dê rojiyê em kutilkên, şamborekin, mihşîne, pelin, xwarinê giran a ev ê giran. Û gelekî di meha rojiyê de nîsk tê çêkirin. Na her şev nîsk e. Şev kêlekê na nîsk e. Çima? Çima ji bo roviyê insên divebên divexwin, rihin çêdikin meşrebekê divexwin. Sehiya, a sehiya nîsk. Şorba nîskê sehiya. Ez dibînim dayîmen di rojê de her nîsk tê çêkirin. Wela îro isbueke rojiyê ye, îro heşt e, em eretûl çêdikin rojiyê de. Bavê ciwan got ne nîsk bê nava xwê illeh meşrebekê divexwê pêşî. Nîsk destpêkê hinekî nava mirova A roviya a me'dê re qenca. Erê bi xwe. Tê çiqasî bê nav stirhê ya? Hava xilas bû. Tên ha stirhekê dimê xil. Tên ha xwe çiwa xwe çêke? A. Ev xilas. Ev goşt û pîvaz te hazir kirin. Aa. Ez wayê dî ji te re bênim têxê nav de. Aa hê di ber piçikî nerm bibî. Cemidîya. Çawa ye? Navê te çi ye? Te nas nehene. Mihemed navê te çiqas e? 11 sal im. Neviyê yadê, yadê pîşa te ye? Tu diçî medresê? Te pê çendayî? Sîyan. Tu jê hatî medresê? Dersê xwe dixwînî yan na? Gelekî hiş çi dikê medresê? Wala çi dersê xwe dixwînim. Tu ji dersê xwe tu mamostê xwe jî dikî? Mamostê jê hiş te dike? Tu tê cem yadê xwarinê dixwî? Xweş xwarina wê dikê? Xweş çê dikê na? Ez ji wekî te xweş xwarinê bêrîka xwe dikim. Xwarinê wa xweş in. Tu jî nabî? Ne zehmet e. Tu yê nema têna bî? Na. Ev niha heşwa te hazir e. Hazir. Tê hêlê heta bicem tê wele tê wilo germ. Germ. Na vê piçkî bicem. Piçkî bicem tê çima germ tu çênakî mesela? Fetiqin. Ew kutir difetiqin xwe nagirin. Xwe nagirê heşv germ a. Gereke parakê tiştekî dî ji bo bicem. Erê dên ha parak me tehnê wê cemidê ez ê îde dagirim. Ew jî û şamborek jî gereke pişî bicem. Ji xwe heşwa şamborek a û kutirka wekî hev bûye na? Her du nefsa hev. Nefsa hev bû ha ev dibê şamborek jî. Erê tu dikarî hevîrê şamboreka jî çê bikî vê heşwê bixêne. Hate xêr tu ji bo biçekî cemdê. Hafif bo bicem. Wa çawa dikî ji bo ku tu dikî gok ji bo ku piştre wa çê. Dikim xarik û êdî ziwa tenik dikim û dagir. Ji bo halo. Tê hevîrê xwe hemû wilo kê? A hevîrê xwe hemû kê. Çi defha em çê kir tê halo kir. Bismillah. Ya dê hinekî behsa meha Remezanê bikin em ji te nas bikin. Tu çê bike tu karê xwe bikin. Erê. Di heyva Remezanê de meselen tu cîranê xwe diçine cem hevdû hûn alî hevdû dikin hûn hevdû rûnin yan na? Erê wela bes cîranê me wilo li ber hêta narûnin ev hara me na ebeden. Erê. Narûnin bes em diçine bi ser hev de. Em diçine malê hev piştî fitarê. Wela piştî fitarê ez dernakevim. Em li mêjê xwe dikin, em di mar de ne em şixul karê xwe dikin. Wekî wextê xwarinê giran alî hev dost bin meselen exlebe taliya Remezanê berî eydê kulîçe têne çêkirin. Erê wela. Hûn alî hev dû dikin. Xwedê kulîçe kî yanî divê kî kê nikaribê anî niqsanîke insên hebê, zehmetbûnek hebê hin nizanibin arî hev dikin. Bêjin hev arî hev dikin. Arî hev. Hinek hene wextê wilo tenik dikin bo are dişkin. Na êm naşkî. Te tamam çê. Na ez gelekî ji kutilka re destê min yanî gelekî xweş. Bes ez wilo li erdê girkî ez xweş çê dikim. Hinek hene ya dê dema kutilka çê dikin piştî misal niha te dît tê va kelênê. Piştî dikelênin diqelênin jî. Na ê mem hicê kelandî dikim. Ê qelandî şikilek heye baş qez çê dikim. Patat, patatê kelandî, tê patatê xwe pirçiqînê û hûrikê savêr. Tenê tê nimênê. Ew ne navekî dî lê dikin? Na, na, ê sim tê de nîna. Ê savêr tenê ye. Niha bi hûrikê sim de û hûrikê savêr. A, ev nêvî bi nêvî. Mesela kîlo bi kîlokê, nîv kîlo bi nîv kîloyî. Bes ew ê savêr tenê li halê xwe û patat. Tê halo stirihê patatê kelandî û tê heşwa xwe halo deynê nefsa vê heşwê û tê qelênê. Irûq em dijinê irûq a a em dê irûq em wilo çê dikin. Ew bes tê qelandin nayê kelandin. Nayê kel na nayê kelandin. Bir bû mesela patat dikevne nav patata a a na nayê kelandin. Hin zerata em exlebe fetûş çê dikin. Em çi dixine nav de? Fetûş. Em xesa dixinê û xeyara. Xesa hûr dikin. Gelkî hûr dikin. Hûr dikin û xeyara qet'ê gir û nanê xwe diqelên cemidînê û datine nav. Û dermana em lê dikin û zeyta zeytûna, leymûna hûr. Çi lê dikî? Leymûna. Hûr dikin dikine qet'a hûr dikin. Û zeyta zeytûna em lê dikin. Dimsirmana em lê dikin. Wekî dî tu çi zelata çê dikî? Zelata ya xeyar û mas. Cara lê me Ya xeyara û mas. Tebûlê jî çê nake? Xwedê tebûlê hê me çê nekiriya. Niha îsal me çê nekir. Na hê di rojê de me çê nekir. Em çê dikin bes ha. Ew çi dixe ew jî dan dixine nav. Tebûlê tê hûrkê saver nimênê. Ê savar. Ez ew hûrkê hûr gelkî dixinê de. Ê savar e? Ê savar e ê vê vê hûr. Ê savar ê ku dikine kutil. Em dinimên ê belûa bê ê kutilka bê her wa ê savar. Em behsa hûrik dikin. Wextê genim tê hêrtin çend navê hûrik jê derdikevin? Ê simt na ê genim ê simt başqe ye. Çend navê Savar savar jê derdikevî û serik. Seroka. A seroka. Seroka çi pê? Savarê gira. Ew niha seroka çi pê tê çêkirin? Savara gir bi çê dikin. Ber bacanê sor de xweş çê dibê gelekî. Ew jî ji genim e. Ew jî newekî savêr e. Ew jî ji genim derdikeve. Û hûrikê belûa ew jî destekî gir e. Bes ê kutilka hûrtir e. Hûr e. Savar çê dibê û hûrik çê dibê di new e. Û seroka bine çar. Çar new çê dibin. Ji genim ew qase newa derdikeve. A wextê yek dikelênê çar newa çê. Hûn danûkê çê dikin? Em çê dikin niha em çê nakin. Ev çend sal e te çê nekirine? Xwedê zû de me çê nekir. Belkî zê ez wextê berî ehdasa me çê dikir. Çima hûn nima çê dikin? Xweş kûza kufret nema ye û em weka savêr naxwin birinc em dixwin. Hûn birincê dixwin? A em birincê dixwin. Bes savar baştir e. Erê. Û xweştir e jî. Erê. Bes niha hûn savarê hazir dikin belkî. A ê zerfan dikir. Erê. Bes ê malê ne xweştir e ya? Wela xweştir e bes ev jî ne xweş e. Ê malê tamayî heye. Erê ê malê. Tê bîra min carê wextê wilo nû ji aş danîn çê dikirin. Erê di aş me dihê Erê. Xweş. Û wilo civatayê jî xweş e. Wextê danûkê yek çê dikê civatayê nakê li dorayê hemû kom dibin civatayê xweş e. Wextê zarok têne danûkê sehnkê xwe têne. Civatayê xweş e. Ê bîra min çûçik bûn em daymen diçûne danûkê. Heta niha ji wextê çê dikin wilo em daymen ji xwe re tepiskekî baş xwe dikin dixwin. Danûk wesayê he. Nema kes çê dike. Her kes alî hevdû jî dikî. Carê mesela nuqtê malekê danûk çê dikir hemûka alî hevdû dikir. Yani.